Fîlma Kurdî Xaniyek Nêzîkî Rojê li London beşdarî Festîvala Fîlman a Navdewletî dibe. Senarîst, derêner û lîstikvanê sereke yê fîlmê xelkê Kobanê ye. Ronî Şamliyan e, li Almanya dimîne. Berê jî çend fîlmên wî hene weke Riyek ber bi Helebê ve û Xwêfiroş, Xwêfiroş li Rojhilatê Kurdistanê ew fîlm çêkiriye. Di fîlma Riyek ber bi Helebê ve ku behsa şeva tarî ya Kobanê dike, di wê fîlmê de xelata lîstikvanê herî baş li Festîvala Hofer Film Tag li Bayern li Almanya wergirt. Ronî Şamliyan sala 2023 kampanyayek jî yan jî kompanyayek şîrketeke fîlman bi navê RB Film Photomaker ava kir. Derhênerê Kurd herwiha lîstikvan Ronî Şamliyan ji Almanya ji bajarê Zarlois li gel min e. Ronî tu bi xêr hatî. Fîlma te ya nû Ronî behsa çi dike? Fîlma min e nû berî giyan sînyar û îxrac a min û Meryem Semedî ye ji bo ku ez bêle bikim. Fîlma min bîtir ser şeva Kobanê a 2015 de meczera ku li ser Kobanê qewimî. Hema ew çîşkî bîtir dare yanî em bîtir ser hane ku ciyana xwe di meczerê de dane bîtir em ser îhane ku di meczerê de bûn hema man heyata wana niha çawa ye psîkolojiya wan çawa bû ev jî kesek ji we kesana ye vî waqeyê qebûl nake û Heta ku dawiyekê bawerî xwe nemayê êdî ku kanibê rakevê meselen û sibê dîsa rabê yanî çunku tu zanî meclere çawa bû. Yanî ev fîlma fîlma ku te fîlma rojek Riyek ber bi rojê ve ne filma Xanekî xaniyekî nêzîkî ber bi tavê yan jî ber bi rojê ve. Ew nêzî tavê. Nêzîkî tavê. Nêzîkî rojê yanî qesta te. Erê. Baş. Erê. Ev yanî serpêhatiya kesekî ye ku ji komkujiya DAIŞ'ê li Kobanê rizgar bûye. Erê. Behsa jiyana wî piştî rizgarbûnê dike ji komkujiya DAIŞ'ê. Erê behsê behsê cihan ew ew kesekî di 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 wê di wê mezerê de hazir bû. Ew bîtir aîla xwe ser çi ye bes ew wê waqeî qebûl nake dibê di zarokê xwe re mala xwe re îş dibe wekî ku ew na hazir in yanî ji wan re xwarin çê dike ji erê na yanî ev Bîtir ser psîkolojiya kesê niha ne ku ku di wê halê de meselen bi hezaran kes wekî vî kesî hene yanî zaten me navê wî jî nekir belkî Çiyar bê belkî Emer bê belkî ew kesê hane hazir yanî di di wê meczerê de û sax man. Ew tu zanî problemeke çûçik li Ewropa bi kesî re çêdibe tu dinêrî bi darine dixtorî psîkolojî nefsî erê lê ew hezaran kes Wirga bû me dûm her wext me qala şehîdan kir ser 500 kes şehîd û birîndar bûn. Hema me qala wek wek kesê hane ku pêra mane wed'ê wan çawa bû yani. Aha. Kak Ronî ev fîlm li ku derê kişand? Ev fîlm me li Ormiyê kişand. Ha li Ormiyê li Rojhilatê Kurdistanê. Rojhilatê Kurdistanê û zaten muzîka wî ew e Mehmûd Berazî ye û Bangîn Resûl Dîmen Zindî ew jî me re lîstikvan in di filmê de. Di vê filmê de giyan nav bikim spasiya giyan dikim. Aha, di vê filmê de yani lîstikvanên ji Rojhilatê Kurdistanê jî hene. Lîstikvan ê Rojhilatê Kurdistanê ne yanî ez tenê ji Kobanê bûm. Aha. Bi rehetî we dikaribû filmê li wê derê bikişînin li Ormiyê. Tu pirsgirêk were derneketî? Yani ez ser çawa bêjim mesela rehetî yanî xetera yanî zaten rîzîko pir bû yanî. Bes derbas bû temam bû em kişand jî yanî û spasiya giyan dikim ji me re yanî hevalê me li wir yanî belkî si kes tê de bû di filmê de alîkarî kirin yanî meselen kameraman û kesê ew ê yanî tiştê me gişkî tişt ne profesyonel bûne yanî belkî tu dîmenê de dibînî ye. Giyan xizmet kir ji bo şeva Kobanê bi rastî ye. Ormiyê dizanin, xelkê Ormiyê dizanin ku li Kobanê çi komkujî çêbû, agadar in yani. Na, agadar in û giyan yardim kir bi rastî bi şeklekî ecayîb yanî ji bo ku dîkorê wî meselen Zanyar Muhemedî meselen Kameraman meselen Emîr Elî Weysî va kes nezane yanî kes ne mezin in di sînema de li Rojhilatê Kurdistanê xizmet kirin bê tiştek bê miqabil bê ew yanî bi rastî ez gelek memnûn bûm yanî. Belê. Heta çikî ser me hebû ez ku derketim jî problem nema yanî. Aha baş e ev filma te beşdarî Festîvala London dibe? Ev filma me zû de ve belav nekirî yanî evaya heta niha beşdarî sê festîvalan bû yek Dehak li Bangladeş û Ribat li Mexribê û niha jî li Londonê. Yanî hûn hene yanî hîn heta du meh sê meh dinê wê netîceyê wa filman wê were yanî. Bi rastî karê ku gelekî ku li ser bîtir sekinî ew Meryem Semîdî bû bi rastî wê ser sehnê yanî ecayîb kar kir û karê xwe jî gelek baş bû. Ez sipyaziya wê gelek gelek dikim ji bo xatirê me û ji bo xatirê Kobanê yanî zêde xizmet kir. Difikirî li sînemayan jî nîşan bidî vê filmê? Bi rastî niha berî giyan me dayê şîrketa belavkirinê. Ew jî şîrketeke li Îranê yanî Minerva cîhanî. Heta berî giyan wê lazim e herê festîvalan pê re em binêrin ke çawa bibe. Yanî min zaten jî min soz bi xwe re danî yanî ez ê min yanî çi her tişt ji vê filmê derkeve ê zarokê şehîdan ê şermezara Kobanê ne yanî. Aha yanî dahata dahata vê filmê Tê ji bo zarokên şehîdên komkujiya Kobanê pêşkêş bikî. Erê, erê, rast e. A ê xwe, ê min teman ev zû bi hevala min Meryem in. Ê min yanî ez didim wana yanî. Projeyên projeyên tên din hene kak Ronî? Bi Xwedê niha projeyeke gelek taybet heye yanî em wan ser kar dikine ew jî bi hevaleke me re ew ye jî Nisrîn Abdîn. Proje Yanî gelek muhim e ser pîreka Kurdan yanî ser pîrekî Kurdistanî. Ev bîtir kesek heye navê xwe Mîdya ye ev kesa jî ji Dehokê ye ew kesa yekemî vîdeo klîp nav Kurdan de çêkirî sazê xwe jî Gula Zer Gula Zer. Belkî ilam guhê me rana diçiye va saza kevn e gelek kevn e. Ev ev pîreka jî zorayî diye û heta Ewropayê jî gelek zorayî diye. Em niha filmeke drama dokumenter ser wê em em Belê mala te ava. Gelekî spas derhêner û lîstikvanê Kurd Ronî Şamliyan ji Almanya ji bajarê Zarlois mîvanê min bûye. Gelekî spas kak Ronî. Gelek spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja mala we ava we temaşe kir û xatirê we.